Ji metirsiya aloziyan û çalakiyên xwekujî Newroza 2017 li Kobanê di bin parastineke girs da ji aliyê esayîşê û hêzên ewlekariyê ve hat lidarxistin. Wekî her sal bi hezaran xelkê Kobanê li ser kaşê Miştenûr cejna Newrozê pîroz kirin. Şahiya Newrozê bi pêxistina agirê Newrozê dest pê kir û bi dîlan û stranên Kurdî komên çand û hunerî xwe pêşkeş kirin. Her wiha endamên Rêveberiya Xweser û şervanên YPG û YPJ'ê beşdarî şahiya Newrozê bûn. Xelkê Kobanê bi vê boneyê kêfxweşiya xwe diyar kirin ku îsal ne wekî her sal bû û ti bela û qeza çênebûn. Walla birayo ez Newrozê li te û hemî miletê Kurd pîroz dikim û înşallah sirf wanî kêfxweşî bê û ez bi hêvî me ku miletê me yî derve jî were bi me re. Û înşallah sirf wanî sersaxî bê û xweş bê û şayî bê înşallah. Wala eydî pir xweş bû, miletê kêf xweş bû, eydî xweş bû, pir xweş bû. Milet her kes û aîla xwe ji xwe re ber dîlan çêdikirin, î ji xwe re meselan xwarin dixwarin. Bi cil û bergên kurdî, awaz û stranên filiklorî Kobaniyan Newroz geş kir. Û her kes daket seyranan û cuda cuda malbat li hev civiyan û govend gerandin. Xelkê Kobanê hêviyên xwe jî anîn ziman ku Newroz sembola azadiyê ye û rojên tê de Newroz bibe sembola aştî û aramiyê. Walla elhemdulillah Eid bi selametî derbas bû. Ez cejna gelê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikim û sax û selametî derbas bû. Ti qeza nedan xwe de, ti bela nedan. Elhemdulillah em vê sibê hatin ana jî esir e. Em dike vegerin herine male û pir xweş bû ti qeza xwe de nedan. Walla ez dixwazim Kurdistan gî yek be, miletê Kurd gî bi yek be. Roja 21 Adarê bi şahî û kêfxweşî cejna Newrozê li Kobanê hat pîrozkirin û xelkê Kobanê rojeke xweş derbas kir bi stran û dîlanên Kurdî. Ji ser kaşê Miştenûr de Newroza 2017 bi kêf û şahî dest pê kir û bi dîlanên Kurdî jî bi dawî bû. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.